Dem baş temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê îro me berê xwe da gundê Zixçiya navçe Dîgorê girêdayê bajarê Qersê. De werin em tev bigerin bihonin. Merhaba ji te re navê te xêr? Merhaba, navê min Mewlûd e. Xwişka Mewlûd e. Gelo ev gundekî çan e tu vî gundî de çi dikî? Hinek me re behsa xwe behsa vî gundî bike. Wele ev o gunda rind e abla ez vî gundî de mezin bûme. Ez vî gundî de domîş bûme hatime dinyayê. Û em îşê gunda ye heyane, çûyîne, hatine. Tu sê nav cî xwe îro çenda de rawî te îro çi kir hinek me behsa karê xwe. Rawime min rawiye çêlek dotiye. Çend çêleka tu dişî royê? Pênc hew. Min dewr rast kiriye, min tevla temiz kiriye, min îşê hemîn kiriye, min şîr makînê xistiye. Gi te tena kiriye kes yalî te nake? Na. Ez îşê xwe xwe dikim. Tu tena dişixulî. Lê vî gundî de mesela ku tu destpêkî orxanekî bavêjî. Tu bêjî cînarekî xwe were yalî min bike gelo tênê alîkariya hev dikin? Cînarê min tên, xwişka min Nûrcan tê, em yalî hev dikin. Lê carana navbera te cînarê te de qe şer çêdibe? Genelde çênawe ama çênawe na genelde cînarê me baş in çênawe. Çêbe kî hev diçe hev Kî diçe doje ez car di min biborîne tiştê se ez nakim. Tu dojî gelo? Tavî merî ez re xwe hev dixwaze. Bes yanî genelde nawe. A cînareke min ji va ye. Tu xwe çend salî yî min dipirsî? Tu çend salî yî? Ez 25 salî me. Zarokê te hene? Li veke. Ha yek tene. Çiqas çend salî ye? Çar salî ye. Da piçûk e. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava xatirê te. Xwedê ji te razî be. Em wî ser çava ratine. Em ji pek dilxweş bûn we re. Ser çava re we re. Ser sere ratine. Merhaba ji te re navê te xêr? Navê min Nurcan. Xwişka Nurcan. Gelo tu vî gundî de çi dikî? Ez hez dikim hinek tu me re derî Tirkiyê xwe vekî, besa xwe, besa vî gundî bikî. Ev gundekî çan e, tu vî gundî de çi dikî? Wele gundek baş e, rind e. Hayvancilixtiyê dikin. E, heyî xwî dikin. Xelas. Heyîn çi ye? Çêlekê te hene? Bez te. Çêlek in. Çend çêleka tu royê dodoşî? Neh çêleka. Neh çêleka. Tu tena didoşî? Nerî. Royê çend cara çêlekê vê xwezayê têne dotinê? Du car in. Danê sibê car jî êvarê. Sibê tu didoşî diçin, êvarê çend de diçin? Êvarê şeşa wan de tên em careke didoşin. Lê tu şîrê xwe dirfoşî an boyna hasila xwe hildidî çi dikî wî şîrê? Li heta qederekê em dine zewtê ew ê wê de jî dixine hasil. Îsal şîr ça ne rind e ha? Rind e îsal. Er. Lê kare te tê çê diwe mesela tu dikarî eyar eyar eyartî dirfoşî îşte rûnê xwe dikarî birfoşî xêncî zawetê. Erê wela min rûn difiroşin hergek hewe û tu newe jî em ancax têra xwe dide. Îsal çand e îsal yê têra we bike an hûn ê birfoşin îsal? Wela ancax têrê bike. Xwe çend zarokê te hene hinekî behsa xwe bike. Heft zarokê min hene. Ê maşallah ji te re. Wela Çend keç in çend kur in? Çar keç in sê gede ne. Çend salî ne piçûk in? Yê mezin çend salî ye yê piçûk? Ya mezin keçik Zelal e 22 salî ye. Mezin e. Er. Üniversiteyê dixwîne. Ya çûçik? Ya çûçik jî zaten bêrîvan û na hal paran e ji heft salî ye. Çiç piçûk e. E. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Te razî be. Ser çava ser sera. Xêr hatî. Çanî baş î? Ji te razî be rind in. Hûn jî baş in rind înşallah. Em jî baş in. Ev newiyê te ha? Newiyê min e. Çend sal ye çi qasî ye? Hûn me haya dikin. Çend sal ye? Newiyê min e. Salek di meh ye. Lê belê tu bêşika vî tu hejînî jê re qe lorîka dojî. Erwel em dojin da. Miranekî bêjim. Lez ya nikarim bêjim. Ê min ke ku ez jî bûm newiyê min bûn ez ji wan re bêjim ez ê bêjim ez çûme zixçiyê xatiya Mexbûle hîmê min kir ez vê ez. Na na ez ê ya nikarim. Qe nika nayê hişê te. Ez bîra dikim. Hacî tu gunda çi dikî? Navê şixulê te çi ye? Ez dinêrim. Gunda me heyan xwî kiriye, bîçin heye. Êşê gunde xewa te kermene, çûyîne, hatine zemanê me yê berê de em serê kaniya û me zev zehmet kişa. Ajê şûnda em niha du sal e çûne Qersê me mala xwe biriye wira. Erê ale. Biharê tê vira. Erê em biharê têne ser e. Zivistanê diçî. Eh em zivistanê diçine Qersê biharê têne vira. Eh. Lê pezê te ye sankî te bêjî dora me kermê miye hene. Wele pezê me ne ku rapekî me ye heyanê kiriye axirê me. Erê ew ew pişte kermê miye ne. Erê zincîrê miyan e. Min ça nas kir zan. Sarcînê miyan e. Kermê miye tendûrê de daha rind têne vê. Tendûr jî siwe ji eyne komirê vê dikeve. Gerçî zaf rind e. Ya lê Îdirê zêde hene van dere pir tun in. Valî ji berê zemanê me de zaf hew heyanê me zaf hew. Zixçê giştî zaf xwî dike da terikandine. Tu qîza vî gundî ya? Na ez qîza Qeleqelê me ya. Eh. Ez ya li Qazmanê me. Eh. Ciyê şînbûyî hatî vira. Asta ez xwe ya Axriyê me, ya li Axriyê hatime. Erê. Ez kal bavê me hatine welî em ya li Qazmanê ne. Tu ji xwe çend salî gelê? Ez 55 salî me. Çend zarokê te hene? Pênc hevene. Dora te ne an çûna bajarê? Me di hewgede zewcandine keçika mezin mêr kiriye çûye. Keçikeke min üniversiteyê dixwîne gedekî min maye. Baş e. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Xwedê ji te razî ye min jî zaf te hez kir hûn ser çavê me re hatine. Ser serê me re. Merhaba ji te re xewet be. Ser çava ratî, ser sera ratî. Navê te xêr? Navê min Yeter e. Xwişka Yeter. Me dûr va dît tu vî karî re mijûl î. Gelo hewce ez yalî te bikim hinek? Na yê tê ku yalî min bikî. Wele ez yalî eşgiya gunda me. Ê çi de? Ku hewce tu tena bixewtî ez dikarim yalî te. Esane wele esane doğru ye. Em zaf dixewtin xwişka min zaf. Aşirî îşê gunda zor e. Tu çend salî gelo? Ez 35 salî me. 35 salî. Erê. Tu vî gundî hatî rûyê dinê an? Na na ala me sor xulî hatim ez. Ha tu qîza sor xulî. Ez qîza sor xulî me. Êşî nêzîkî nêzîkî. Yani yani yakın. Çend zarokê te hene? Tu hinekî. Çar zarokê. Çar zarê me. Tu çend salî zewcî? Ez 20. Hinekî behsa karê xwe bike gelo tu rê radyoyê çi çi dikî? Te îro raw te çi? Ez radim çêleka didoşim, tewlê temîz dikin, rêxê derdixin. Ah. Erê wele kerma didin, zar ra dinêrin, malê temîz dikin. Lê hinekî tu bezemîş kerema xwe re ba min. Tu hinekî bezemîş ji jineke a şerok tu gelo tu cînarê xwe Hinekî şer çêbû. Setê min zaf rind e. Ez qet cînara re zaf rind im, cînar jî min hez dikin. Ez herim cînara gişka bipirsim ez ê bêjim. Erê cînara xwe bipirse. Tu bi cînara min bipirse ez çi terî me. Lê carna mêrê tu şerra jî dike ha. Wele tu şerra nakim, ez şerra hez nakim. Tu baş î cî. Derken bana dokun miyan yılan bin yaşasın. Tu kurmancî nizanî? Zanim canım. Ez zanim. Ji manê ku devê na gêje bira. Erê erê isane. Wele isane. Er dûr bisane wele isane. Ê dayê hûn çi dikin dirim ya çan? Wele em jî rind in. Em hatine bernama gundê min. Ez jî ya van derdora me. Serçavê min rahat. Ez xwe re notanî mal geroka digerim. Tê me xwişkî notanî te ku hewce dojin were yalî min bike ez çin yalî wan jî dikim. Tu xwedî kî. Ê rind kî wele. Esa nayê nîşan gelo. Nizam. Ez zan tu qeyalî me nakî. Na na ez yalî meriya dikim. Ez van dere me hem hewce tu gazî min ke deng bide me ez jor da bimî yalî. Ê çi çi tune de bira sal ke tişta sal ke tu ez ê bêjim. Pî belkî tu me re tiştekî tu çêlekê te ne? Tu çêleka didoşî? Qet lorîka çêlekê xwe ji re jina Na na ez qe nayêjim ez nizanim wisa. Te zarê xwe re ji qe lorîk negot? Na na qe em zarê xwe re ji negotine. Ji kî wan re lorîk gotin mezin kirin? Na ya ema me bêşikê da salemîş kiriye xwe xwe razane qe min tişte pê re negotiye. Qe tişte min negotiye. Xasî tune û mal de? Na na xasiya min heye xasiya min ta jêrî de jêrî ne em jorê rûdinênê. Mala te cihê û? Erê em cihê ne. Te tena zarê xwe mezin. Erê wele min tena mezin kirine. Qe kesî dest neda te gelo? Na na qe kesî deng dest nabîte min. Min tenê mezin kiriye. Tena hem şolê mala xwe kir hem zarokê xwe mezin kir. Erê wele sana. Demek yine xasiyet û aciz kirî. Carna. Due due. Ola erê ere due due. Due ele due. Te goyê min da ku ez kesî re nawejim vana. Erê wele. Due da due. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Sağ ol canım. Tu nika vira çi dikî? Hezinekî kerema xwe ya bêjirê ya ji rûnê? Ha? Şikestin min vir çêkir hildanî. Çêkir. Bire dîgorê. Dîgorê te bire dîgorê eva qolê çêkir tu anî. Erê manî biraz taxmî şev dikim. Zeviyê de kê kê nast? Eva zeviyê neşikestan û me xwe xwe kestan. Rê de wele ma duyê de da şikestan. İşte sa dibe ha biçine. Biçine kes yalî te nake. Heye milet heye ve doy yani iş zêde tune normal xwe re işê xwe tenê dikin. Zeviyê te zêde ne gelo çend zeviye tu hildidî datînî? Normal e yani nêzika 250 dönümî heye. Têra te dike an na? Bes e bes e yeterli ye. Ne yeterli tê. Tu ji zêde ne hewce ye ma ew zeviyê xwe ez hêldim daynim. Hêldim daynim bes e doğru. Îsal xeza çan e? Îsal rind e şükür rind e. Yani bol e boluxa ye rind e şükür. Tê wan gişka wan zeviya topkî gelo birfoşî an têra te dike ema bes e. Ancax têra heyon bike. Têra firotanê. Çend çend heyonê te tu lê dinî wan zeviya re? Pez heye, dewar heye. Yani nêzîka heftê heştê pezî heye û 20 serî dewar heye. Ancak têrê dike. Nêrê. Ancak têrê dike. Nêrê wele. Te re qewet be. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te. Dikim ser çavatine. Xatî merheba ji te re navê te xeyr. Navên Fedo e. Xatiya Fedo. Ez hatime ba te. Tênekî me re Tirkiye xwe derê Tirkiye xwe vekî. Gelo vê dunê te çi dît çi neyît hinekî me re besa. Me çi diye wele bin me nexweşî dîtiye me derd dîtine kul dîtine. Wekî dinê me tişte nediye. Erê wele. Birakî min qurbetiyê miriye yek gund miriye. Vê nêzîkiyan yosa? Yek Manisayê îsal du salî wê çû ber rehma Xwedê. Xwedê rehma xwe lê. Yek jî îsal gund û çû ber rehma Xwedê. Xwedê rehma xwe lê bike. Çê min du zarê wî hene çû ber rehma Xwedê. Ba xatî hinekî barê te giran bûye vê Zaf giran e zaf. Xatî tu çend salî gelo? Wele şêst salî me ya. Tiştekî sa. Emrê te tişte nîne? Na zû hev de ketime nexweş. Zaf nexweş. Lê xatî gelo tu vî gundî de hatî rûyê dinê? Na, mala bavê min Tirmaşînê ye. He, tu qîza Tirmaşînê. Ez qîza Tirmaşînê me, bûka Zixçî me, bûka Emerî Betû me. Tu Tirmaşînê, tu Badilî ya? Na. Em Badilî nîn in, em Mirdêştî ne. He, Mirdêştî ne. Erê. Çend zarê te hene, dora te ne an çûne bêjere mezin? Qîza mêr kiriye, sê kurê me hene. Cem min ev ne bûkê ev her bûkê min. Erê. Kurê te ne dora te ne an çûne? Na ne çûne kurê min cem min in cihê ne. He, malê wan cihê ne. Cihê ne. Sê hewn hev cihê ne. Hev cihê ne. Êsa daha baş e ha. Ê dayê. Herkes bira xwe re bibe mal. Erê leyli bi xwe re bine mal da bizan bin dinya çan e. Ne? Xet destê te çima reş bûye gelo te ku? Min qelpê min he. Xûna min dewrê noke. Ma jarek ji kêleka min re here reş dû. Boy der, derman neda te bijî. Wele tu derman jî nedane. Tu da me dinêrin. Wele dixtor me nanêrin. Ew êşa jî sa derket qe guh nane meriva. Ezin ku derket isa bû. Xatî naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Xwedê ji te razî be ez jî ser çava raktî. Merhaba ji te re navê te xêr? Hatice. Xwişka Hatice. Gelo tu çend salî? 36 salî me. 36 salî. Elê civanî ha. Kerema xwe tu dikarî werî ba min. A senî. Ez hez dikim hinek tu behsa vî gundî bikî, behsa xwe bikî me re. Gelo ev gundekî çan e, tu vî gundî de çi dikî? Gundekî xweş e, baş e. Wele rind e, ez bûka vir im. Qîza Dîgorê me. Dîgorê xwe da an gundê. Kerema xwe werî cihê min tu min nereve, çima min direvî tu? Narevim. Dîgorê xwe da? Erê, dîgorê xwe da. Çend sal e hatî vî gundî? 16 sal e. Navbera te cînarê te çan e? Zaf rind e. Bira cînarê min bêjin ez çan im. Her kes min resa doje wele. Min tişta jê fehm nekir. Navbera te jintiyê te çan e gelo cana? Rind e. Wele. Ez mezin im zaten. Ha, tu jintiya re baş î an jintî te re baş î? Ez wan re baş im. Tu wana serê wan didî ser hev di ne? Lê min jî ya isa hate nîşan ha. Te bêjî min jintîke te re jî xeber da. Lê belê nika belkî bira nebê. Ez Tê bêjî tu serê wan didî serê ev di tu wan re baş î. Wele ez wan re zaf baş im, ew jî min re baş in. Ez jî bezemîş yeke şerok dibû. Erê. Wele. Ew şera çê dike tu dojî na ez şera hez nakim. Na na. Ew jî baş e, ew zaf baş e. Ew nabê nabê ez tu xwe re nava xwe de xeber didin xebera wê qet tişkî tune. Tu zarê te jî hene dan? Hene. Çend hewa? Sê gede keçikek heye. Xwedê wan te re bêyle. Amîn Xwedê ji te razî be. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava min gava dê boy jintiya te ji henek te re kirina. Olsun. Bira we. Xatirê te. Ser çava ser sere re. Merheba xalo, navê te xêr? Merheba, navê min Îsmaîl e. Erê miletê me duê Îso. Xalê Îso, ez ji te re bêjim. Xalê Îso, Xalê Îso em hatine nav vî gundî bernameyekî dikişîtin. Gotin gundî me re dibêje Xalê Îso dîroka me, dîroka vî gundî pir baş zane. Em ji ber wê hatine ba te, me got, me got bira Xalê Îso me re behsa dîroka zix çiyê ke em jî guh bidinê. Evaya mesela em ji wira diha leqiyane hatine Îdirê nizam kî derê em hatine Xalo sêrî da, te got wira, wira kî derê? Tu kî derê? Da em em ji Rewanê hatine berê esas em Diyarbekirê hatine Silîva, Sîlvanê, bugünkî Sîlvanê. Em hatine derketine vî memleketî, vî memleketî em hevdu bela bûne, em hatine Îdirê da Em Îdirê gundekî de mane, paş axayê me jî Hüseyin Axayê Çokdeve ye. Wisa kalkê bavê min, bavê bavê wî jî de wê wextê axa digotin, ewa jî digotin Heswê ba çawiş yanî başbakanê niha. Te got erê. Em hatine wira hatine wira jî leqiyan hatine ketine tilik he bali qazmanê. Em hatine tilik. Am tilik jî em hatine wexta yanî da Kurtuluş Savaşa vira da erê Ermeniya mervê me berzanê tevî hikûmata Tirka berzanê em hatine ketine vî gundî. Te got erê eva gunda. Çend bav hûne ku hûn hatine zix çiyê, hûn bavek ku nehatine. Em hatine vî derê mesela em gi kurê bavekî em em çend hev hene îca wekî dinê mesela Erdal wana jî pizmamê me kurê apê me ne axê de hatine ketinê şêxa yekî re Xelîfe Şêx Xeyb diwêjin ew yalikî gund ketiyê bavê me jî yalikî gund ketiyê. Te got erê. Hema wisa mesela em çalışmiş bûne heta roja îroyîn şu ande jî mesela em dixewitin başka tu çi siwal dikî ez te re bêjim. Lê xalo vî gundî de berê de hetanî niha şînek hewe şayîk hewe hûn alîkariyê eva gunda dide hevdu. Dide belê. Em didine hevdu niha Xwedê kêmasiyê nede. Ev Erdal çend hev hevalê wî ye genc niha tazî evî çêkirine bitûnê gund gidiwe yek de yekê ne çeqel meqelê gundo çê diwin. Nehênê başqe şînê me şayê me giyekin em zaten kurd in bavê me kurd e kalê me kurd e. Kalo tu gelo qet dengbêjî ya da lorîn tu zanî? Ha tu dizanî me re hinekî bilorînî. Ha ez dikarim bêjim. Ez dikarim bêjim. Guhê me, guhê pêşberê me tê ye ka xalo me re çi bêjim. Ama nav da ew e jî ez natirsim jî. Yar çem e çem e çem e Bêlanê Mêrdînê çem e Yar çem e çem e çem e Bêlanê Mêrdînê çem e Yar çemê yalê bota Yar çem e çem e çem e Bê namûs qurbana xorta Bê lanê Mêrdînê çem e Kurd ketine sînota Sînot 607 salî beriya vê ya yanî meclis. Kurd ketine sînota Bêlanê Mêrdînê çeme Halbukî me heqaret kir dîgorê çeme Yar çemê vê gerê gerê Yar çeme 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 Çavê bê xîreta derê bêlanê dîgorê çeme. Merhaba ji te re. Ser sere ratî. Hadê ji Were te re dir mal ser. nan bixwe. Hatî navê te xêr? Navê Saîme ye. Te ema çay em ez dûr va dîtim te got were nan bixwin. Erê. Nanê te Ev ya hez. mûşê me non hazir e. Çay hazir e. Erê xwedê de wer. Te xwedê wî bênê mal nonê xwe bixwe her. Xwedê ji te razî ye. Çay hazir e. Hadî yek deqe min re biborîne min. Ez hinekî hez dikim xwedê mala te ava Ya ke. te jî. Tamam Xwedê ji mı? te jî razî ye. Ez hinekî Te re çend peyva dixwazim bikim. Tu hinekî derê Tirkiyê xwe dikarî me re bikî. Gelo ev gundekî çan e? Di vî gundî de çi dikî? Wele xweza ne Çima Mûşî vî gundî ez qe vî gundî nexweşûm ava vî gundî tune û min zehf çîle kişand. Mêrik sal 12 meh xwedê Îstenbolê û qulbetiya û zarê min e hûrûn. Ê heyan histiyê min de û pez dewar histiyê min de û Ti vire ser konî û nigê min şewitî, destê min şewitî, ez pê nexweş ketim, çi bêjî hate serê me. Daha me çi nedît? Mûşê av her terefî hew erdê wê av û çêre, mêrg, çîmen, gi hew a qederê, qederê em kaş kirin anîne vê. Te ketê an qeder? Na dilê ku. Dûz bêje na. Bavê me ez girtim day. Bavê min got mala xalê min e, mala kalkê min e, got bira qîza min here cem ana, bira ana xwî ke. Qedera Xwedê. Eh, bira gel ser ev tiyê min in, ev na mala xezûrê min e, ev Erdal kurê xezûrê min e. Ew xezûrê min va birê hev bavê wî xezûrê min va. Tu çend sal hatî vî nav vî gundî? 30 salî zêdetir e. Wele. Lê yê ku tu hatî ciyê wira dar ê şinayê hebû? Eh, vira tune ew. Mûşê zehf û bostanê mala bavê min hew, kal qanê wan hew, xeyalê tamatêzê wan hew. Ê tu wira hîn bûyî sira ku tu hatî dema ku tu hatî vî gundî. Zehf min zor kir. Te te bi çikanda te hêşîn kir. Min pê çi hêşîn kir av tune ez bixwim. Lê ja lê av tune û az yarek ha bixwe. Em hat sekin me digot wey em îro ran serê zarix bişon ka av. Here pê qeynterê darek dane ser milê me qeynter wa dere han ez me ser milê xwe. Qeynterek me da ser milê xwe me çû dolime av heta digihande malê. Ê diha em pê qir dewere mal kuçikekî ji dada wê nîvçê bide ser wê avê germ ke serê zara xwe bişo çeka xwe zehf min zor dikir. Ber derê mala bavê min av dikişiya di bostan hew çem hew kanî hew dikana wan hew mal da zarê bavê min e zehf tune em di sê hew me xwe tê kêf dikir. Ji em hatine serê vî çiyayî me zor e. Lê navbera te jintiya gelo çane? Wele em jintiyê xwe zehf hez dikin. Na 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 jintiyê min mal da neman. Jintiyê min zehf baş û ayla mala xezûrê min zehf baş û em zehf baş ûn hev re. Hê jî ez hesreta mala xezûrê xwe, tiyê xwe, ayla xwe me niha belkî 20 mala zêdetir malê me Qersê hene şikur Xwedê re. Hêsa hev hez dikin, hêsa min hez dikin, esa wan hez dikin eynî min ê xwişk birê hev. Xwedê Mêrî baş be. Mêrik. Mêrî ku baş meriv herkes meriv. Wele baş in şikur a mala xezûrê min jî heye zehf em hev re baş in em zehf hev hez dikin a cota bûkê mala xezûrê min va vir in. Ez mîna xesiya wan im ewna min hez dikin ez wan hez dikim a Zekî a Erdal a şikur Xwedê re bila selamet gi baş in gi min hez dikirin min jî wan hez dikirin. Em ne xerîb bûn ha em ji hev bûn bê me eh pîrka min pîrka wan û ya wana ya min û em gi yek bûn eh tiştekî kotî tune û şikur. Wele xatî tu xatîkê ça baş xeberdan. Min naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Tê ca vê mal nonê min bixwî çayê bixwî nan. Gelek spas. Boy gelek spas Xwedê neke. Baş mêzeke tamam mı? Wele da ez çi xwe mêzekim da çû. Heyat daha çû. Şunda kêfa xwe bin. Ê de wele vir şû da baxlî ewladan he da. Lê ewladê xêr Xwedê înşallah şükür ewlad hene rind in xêr in. Xwedê emrekî qenc bide kî ewladê te jî. Derdê cîger înşanî bisilmana nere me ewe cemaeta hazir gudar gişka. A Xwedê da canê sax binê. Sanî ne? Erê wele. Erê wele xwişka min hema sanî. Me ha derbas kir. Ser çavê min radî, ser serê min radî, xwişka min î. Merhaba ji te re navê te? Navê min Farûq e. Kekê Farûq, nuka em hatine gundê bernameyekî dikişînin em hez dikin hinek tu me re behsa vî gundî bike gelo ev gunda zêdayî debarê xwe çiwa derbas dike? Berê hûn berê her tiştî ser çavan ser sere ratine. Debara vî gundî însanê me yê vî gundî de yaşamış towe ki çîfçîlixiyê reşberiyê derbas dike. Zeviya hildidin datînî, nîn diçinin, nîn direşînin, ceh, genim. Genellikle ev tiştê ha kiriya. Pey vî tiştî jî heyancilîkî dike. Dewar e, pez e, însan viya re meşgûl e diçe tê. Wekî dinê jî gelir qaynaxeke vî gundî tune. Gelir qaynaxa vî gundî sadece heyan e, pez e, dewar e. Însanê vê derê hinekî jî madûr e. Him derheqa ulaşimê de, him derheqa çûn hatinê de. Şu anda nava cemaetê de tiştekî ew tune yanî cînartî jî miletê me jî zaf însan e hev re cînartîke baş dike. Tiştekî baş wekî dinê nav de tune va derbas dikin diçin têne. Ez bawer im tu dojê ev gunda alîkariya hev dike ku tu dest dest tavêjine hev de ne wisa roja şîna şayiya de. Belê derheqa şîna şaya de jî ane gorî gundê çevrê de gundê me gerçekte gundekî zaf baş e. Însanê gundê me zaf însan e. Yanî hev re diçin tênê şînek çê biwe temamê gundî ola re gi pê re uğraşmış diwe siwê heta êvarê vî îşî re yanî hetanî heftek du heftê wî derbas diwe hema wisa milet malek koçî gij nav de derbas dike. Dema şayî jî bê gi eyne wî qaydî yanî însan di nava şayê de jî bulunmiş dibin. Yanî tiştekî zehf baş e em zehf pê kêfxweş dibin. Kêkî baş e naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Xwedê ji te razî be rehmet dê bavê we hûn ji ser çava ser ser hatine wir heta vê derê. Xwedê ji we razî be xatirê te. Ser çavê min ser serê min. Kêkê merheba ji te re navê te? Merheba navê me Erdal e. Kêkê Erdal ez hez dikim hinek tu jî besa gundê xwe bikî gelo ev gundekî çan e? Berê her tiştî hûn ser çava ratine. Eva gundekî baş e yanî gora min jiyana gunda jiyaneke xwezayî ye yanî doğal e. Mi ê satê ez zêde şehra hez nakim. Gundê me gundek baş e, cînatîke wan e baş heye, alîkariyê dine hev di. Her ke kêmasîke yekî ew ê kêmasiyê tev derbas dikin. Gorî min gundekî xweş e. Lê îsal debarê gund, xwezayê gund, zeviyê gund têra we bikin gelo? Belê îsal sala çûyî na, îsal têrê dike, zêde ye, firotanî jî hewe. Her kesî gorî heyanê xwe, dewarê xwe alfê wî jî daye hildanî. A zêdetir vî gundî ceh genim, wulaf em dojin, fî kurîgan tê reşandin. Ya ew vî gundî jî yanî aboriya wî gundî ser tiştê sa zaten çêdiwe. Aboriya gunda hûn zanin kesekî akyo here her me bangê bikişîne pere wana esa ew nînin. Aboriya wana ser reşberiyê a ser dewa tişt mişt êsa tê ziverandin. Ev qas yanî. Lê te got ez gunda hez dikim. Gere merî ser kevrê kal bavê xwe bimîne ha. Ev tiştekî pir baş e. Be belê lê jiyana kal bava ye jî aha min got ez gunda hez dikim. Rastî jî jiyaneke xwezayî ye. Jiyana gunda, tu diçî şehira cînartiya zêde nemaye. Tu hesreta cînarekî axaftinî bê cem rûnê îskane çay vexwin, qoçe nan bixwin. Tiştê êsa nemaye. Lê gundê me dîgor Giz ane teva dîgor ev gundê wana hê kevneşopî kal bava dimeşînin. Ev ev tiştê akyo hene meriv pê kêfxweş diwe. Boy noya meriv jiyana gunda hez dike. Boy wê karê go min go xwezayî ye. Te tiştekî pir baş go. Xwezî hezar sala eva tişta berdewam ke. Înşallah. Însanê Aha zane, baş bifikirin, yanî jiyana gunda jiyaneke isa zêde rind yan bêjin ne rind de nîne isa. Meriv here her derî jiyan, tu herî serî çiyakî jiyan eyn e gorî min. Tu herî îro metropola jî jiyan bikî, tu gundekî jî şehrekî piçûkî kî derî jiyan tu jiyanê çêdikî, jiyan gorî te ye. Tu jiyanê çê bikî jiyan e, tu çê nekî jiyan tune. Belê, belê. Lê kêkê naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Ez jî gelek kêfxweş bûm hûn ser sera, ser çava re hatine. Tu hêklo meklo zanî? Tu zanî? Navê te çi ye? Maynur. Maynur. Navê te? Halide Halkbaran. Navê te? Asmin. Asmin. Tamam. Kê hêklo meklo bêje? Te bêjî? Ez bêjim. Ku min şaşî kir tê dûskî temam. Kî tê da ma paşiyê ma ez ê pêşkêş na pêşkêş nabe. Bira me re kulamek bêje temam. Bêrvan tu ji were. Were cem rûnê. Bêrvan were cem rûnê. Tamam. Tu jî me sêr ke tu nikarî bilîzî me sêr ke. Tamam. Dest xwe dirêj ke. Tamam de tu tu xwe re bisene. Bisene. Ka tu dikarî destê xwe şûna min dirêj kî. Destê min de mîkrofon e. Tamam. Pêçikê xwe te te pêçikê xwe tena. Çima sa hêrsî? Tamam. Heklo, meklo, çalim, çeklo, hek, estiyeke, o mamo, kuro, rûn, qe, jelî, çav, ki, zerî. Wî deste. Heklo, meklo, çalim, çeklo, hek, estiyeke, o mamo, kuro, rûn, qe, jelî, çav, ki, zerî. Derkev. Hekla, mekla, çalim, çekla, hestiyeke, o mamo, kuro, rûn, qe, jelî, çav, ki, zerî. Tiştê rasmîn. Heklo, meklo, çalim, çeklo, hestiyeke, o Mamo kuro, rûn, qij, şêlî, çav, ki, zerî. Va tu derketî kuro? Hema hersê keçman. Hêklo, mêklo, çalim, çêklo. Hestiyê ke o mamo kuro, rûn, qij, şêlî, çav, ki, zerî. Va ez jî derketim. Hêklo, mêklo, çalim, çêklo, hestiyê ke o mamo kuro, rûn, qij, şêlî, çav, ki, zerî. Va tu mayî. Tê me re kulamek bêjî gelo? Na jî. Pa, e o zaman tu dikarî tu dikarî maçkî. Maçkî. De xatirê we ez diçim. Belê temaşevanê hêja bernameya me Serhedê îro gundê Zixçiya navça Dîgorê girêdayê bajarê Qersê vir da qediya. Heta pêşberîke dinê bimînin xêr û xaşiyê de. Xatirê we.